Ez karê mamostiyê dikim zimanê Kurdî di mecalê wêne de taban di îxtîsasê min de. Kêfa min gelekî ji karê min tê. Ev heye heft sal ez Heft sal tu mamosta wêne em bêjin wênekariyê? Kêfa min gelekî ji mamostiya min tê. Ez dema ku zaroka dibînim ez gelekî jiyana min xweş dibe bi rastî. Kêfa min gelekî ji war tê. Kêfa wa ji min tê. Pêşangeh me çêkir di grûpa Orkîd de ew aya ez hazir bûm ser xetleîn. Bi rastî gelekî moralê min bilind kir wî çaxê tecrîe da min ez berdewam bikim karê xwe û rismê xwe mewhîba xwe. Piştî wêna piştî ku ez ser mewhîba xwe sekinîm wilo îca min lewhe çêkirin û Ez ketim mecalê zeytî de. Kêfa min gelekî zeytî tê, destê min gelekî li ser ve bûye. Kêfa min gelekî ji vê lewhê tê, kêfa min gelekî ji tebîa tê. Ya herî nêzîkî dilê te em bêjin. Ev e. Kêfa min gelekî jê tê. Şînayetî û xweza gelekî kêfa min jê tê. Belê. Belê. Û rengê te tê di hilbijartine. Ew rengekî pirteqalî em bêjin di wir de heye. Ew watayê çi ye? Tê xuyakirin gunda xweza evaya gelekî yanî gişt şînatî ev av e ezman ji barî rengek dî dikeve nav de ji bo xuya bike li çav xê ino.